دم خوش تماشاوانین هیجا هم بخیر هاتنه برنامه اکنو باسی روش میوانی ایرو ای باسی روش هفشارداری مردین احمد ترک و دوهی جزیندان هاتی آزاد کرنه هم ده بیرو رایم بریستور گریدای روژاوا باکوری کردستانی و ترکیه بگرنه دستان که احمد دسپیک ده بخیر هاتنه گرم جبو برنامه باسی روژا کردستان 24 و لسر نوی کردستان 24 ام کیف خوشی آخواه جبو آزاد کرنا تا تینن زمان کو دوهی زندانا خرپتی تو هاتی آزاد کرن کو آزاد کرنا تا جعالی دموکراتین ترک و هر وها جعالی ولات پاریزین کرد و دهات چاوری کرن او آزاد کرن بگومان کیف خوشیک لگل رایا گشتیا کرد هر وها لگل دموکراتین ترک جی پیدا کرد. احمد ترک دوهی وکی کو مدیار کری جه خرپتی جه گرتیگاه خربتی هات سربست وردان پشتی سربست وردان آخوا احمد ترک ده هفدیتن آخوا یکم لگل مدیا دا آنی زمان کو او دی جبو آشتی خبات اخوه بردوام بکه هر وها احمد ترک دا نشاندان کو پیوستیا عقلکی هفبش جبو چارەسەریین پرسگرێکین لە تورکیە و هەر وەها پرسگرێکا لە باکووری کوردستانی یا پرسا کورد هەیە ئەو عقلێ هەفبەش چییە ئەم دێ هەفپەیونا خۆدە لەگەل برێز ئەحمەد تورک بگرنە دەستا بەلێ ئەم ئەس دخوازم جارێکی دنوەیەکەی دەست نیشان بکەم کو دما داویده به تایبەتی گرێدای برێڤەبرên Partiya Demokrasiya Gelan HDP لەگەل شارەدارên Partiya Herêmên Demokratîk BDP li Bakurê Kurdistanê her wiha li tevayiya Tirkiyeyê pêlekê girtinê ku dest pê kiribû gelek rêvebir gelek endamên Partiya Demokrasiya Gelan û Partiya Herêmên Demokratîkê ku di zîndanê de girtî hene yek ji wan şaredaran Birêz Ahmed Türk bû ku hate girtin gava ku hatî girtin nexweşiya wî na ji ber egera nexweşiya wî li raya giştiya Türk her wiha raya giştiya Bakurê Kurdistanê nerehetiyek peyda bû bo ew nerehetî di medyaya Türk her wiha ji aliyên hin parlamenterên Partiya Mafûge Şepêdanî AK Parti got desthilata bi xwe jî hatibû ziman ku Ahmed Türk kesayetiyekî ku di tevayiya jiyana xwe siyasî de ji bo aştiyê ji bo ewleyiyê têkoşîn daye ji ber wê yekê di vî emrê xwe heftê û çar heftê û pênc salî de jî girtina wîna tiştekî nedirê de bû Ahmed Türk gava hatî berdan jî destnîşan kir ku di zîndanê de li gel hevşaredarê Diyarbekirê Birêz Firat Anlı de bi hev û dûre di zîndanê de bûn ew hêvîdar e berdana wan serbest berdana wana jî pêkverê ku dikarê riya diyalogê riya nermiyê riya aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê peyda bike. Kek Ahmet careke din bi xêr hatin ji bo Kurdistan 24 em kêfxweş bûn gote hatî azadkirin û tu bi xêr hatî nav me. Sor spas. Kek Ahmet ez bi wê dest pê bikim ku girtina te spas dikim êvar baş. Kek Ahmet girtina te nerehetiyek peyda kiribû di raya giştiya Tirkiyeyê de her wiha di raya giştiya Kurd de jî egerên girtina te çi ji te re diyar kirin gava got tu girtin? Belê ez berî her tiştî dibêjim êvar baş silav û rêz silav û hirmet hemû gelê Kurdistana başûr bi dil û can silav dikim rastî ez gelekî kêfxweşim îro ez kanibim
hemû gelê Kurd û gelê Rojhilata navîn dengê xwe ji ber dengê xwe bigihînin wan. Rastî bi sala de em di nav siyasetê de xebatê dikin. Hûn baş zanin 1973 de ez ketim parlamento. Şeş dönema devra parlamento de mixebat kir. Lê devra dawiyê jî mixwast li şehredarê xwe li bajarê xwe xizmetekê bikin. Rastî Rojhilata navîn de em baş zanin gelek piskirêkenin. Lê piskirêka yekîmîn piskirêka gelê Kurd in. Di her demê de em dixwazin piskirêka gelê Kurd di rêya aşîtiyê de bi aqilekî hevpar helbeş bê çareserkirin. Rastî jî îro Rojhilata navîn di gelê Kurd bi 40 milyon gelê Kurd îro bê statûyê. Em dixwazin gelê Kurd jiyanek hevpar, jiyanek wekhev bimeşînin. û îroj em vê tim dibêjin gelê Kurd û gelê Türk bi hezar salan rastî jî jiyanekê pevr meşandinin. Gelê Kurd û gelê Türk rastî jî dostayek kevnare meşandinin, dîrokî meşandinin. Lê siyasetek îro li ser gelê Kurdê meşandin, li ser nasnama gelê Kurdê meşandin, li ser zimanê gelê Kurdê şimasin. Ji bo hebûna gelê Kurd rihesîziya xwe tînin ziman, rastî jî alozî û astengî derdixin holê. Lê em vê dibêjin, em dibêjin di Rojhilata navîn de gelê Kurd û gelê Türkanin jiyanek wekhev, jiyanek biratî pevr bimeşînin. Lê rastî îro siyaseta tê meşandin, dixwazin gelê Kurd bêdeng bihêlin, dixwazin gelê Kurd nebin xwedî statûyeke bigêjin mafê xwe. Rastî jî astengî di vir de yê. Lê em vê dibêjin, em dibêjin îro li Başûrê Kurdistan îro sîstemek hatiye avakirin, bilar bi dostayî tirkar dikin. Li Rojava jî, li Bakur jî de wexta gelê Kurd jiyanek azad, jiyanek wekhev, jiyanek helbeş bê meşandin, rastî jî ew dostayî û ew destpêkê tê werkirin ji bo gelê Kurd jî ji bo gelê Türk jî rastî jî qezencek baş e, menfaatek baş e. Lê em zanin îro ev siyasetek tund, ev Demokrasiya Türkîşî. Belê. Belê kek Ahmet. Rastî jî ji ber vî awî em vê diparêzin. Yani em dibêjin piskirêkê îro di Rojhilata navîn, piskirêka Kurd di rêya aşîtiyê de diyalogê de wer çareserkirin. Bi aqilekî helbeş, bi aqilekî hevpar wer çareserkirin. Em rastî jî jiyanek dirêj di nava siyasetê denin. 1980 jî carek dir li ser kinda bandorek pir xirab hat derbas-kirin. 1993-94-95 jî bandorek gelekî xirab li ser kinda hat meşandin. Pastin gelê Kurd bêdeng bihêlin. Îro jî siyasetek wanî tê meşandin. Lê em baş zanin 1980, 1994 îro jî ev siyaseta ne piskêreka gelê Kurd û ne jî demokrasiya îro Tirkî berfireh kirin. Kek Ahmet ger ez pirsekî wisa bikim. Te diyar kir, te bi salan ji bo aştiyê xebata li Ankara'yê. Yani Kurd siyasetmedarên Kurdên got ji bo aştiyê û diyalogê xebatê dikin her dem xetên sor ên Tirkan girtine berçavan. Bes girêdayî pirsa Kurd tu nermiyek li Ankara'yê ê ku Rûdayî xuya nekir. Gelo Kurd divê helwestekî çawa werbigirin. Yani nermiyekî çawa dikarê di siyaseta Ankara'yê de rû bide ku vê aqlê hevbeş ku tu diyar dike ku pêk were. Rastî gelek tişt li pêşiya min em çareser bikin. Berî her tiştî em di rêya demokrasiyê de siyaseta demokrasiyê em berfireh bikin. Em siyaseta dîplomasê, demokrasiyê, hevdîtin, piskirêka ji bo di rêya demokrasiyê de em çareser bikin. Em gerek bi sebir vî tiştî bimeşînin. Andu da
devleta Türk jî ji bo mafê gelê Kurd ji xwe re nebin manakê nebêjin nevê zirarê bidin me ve aqilekî wan nêz bibin. Lê îro em dibînin mesela siyaseta devleta Türk ne ber aqilekî berfireh û ji bo Kurda qeze ji bike siyasetekê dibeşînin. Rastî em kanûn xwe jî rexne bikin, kêmasiyê xwe jî rexne bikin. Yani duvarê demokrasiyê de, di rêya demokrasiyê de em gelekî berfireh bifikirin, em bi sebir dewam bikin, em siyaseta di demokrasiyê de mezin bikin. Rast e, yani bê siyaset, bê dîplomasî, piskirêk zû zû naçareserkirin. Yani em bi her awayî li piskirêka Kurd binerin, li dünyayê binerin, li hevdîtinê dîplomasiya dünyayê binerin û bi sebir em çî bikin. Em yani gerek bihêlin ki gelê Kurd carna cana zihna xwe bistînin, nefesê bistînin, kanibin xwe bînin ziman. Yani ji ber vî havî em kêmasiya xwe jî dibêjin. Lê mesele îro devleta Türk, hikûmeta Türk ji bo mafê gelê Kurd Mesele îro devleta Türk, hikûmeta ji bo mafê gelê Kurd, ser zimanê Kurd, ser navbernamaya Kurd çi difikire bi vî awê bi duristî nêzî Kurda bibe. Kek Ahmed her wiha di hilbijartinên di meha hezîranê de Kurdan destekekî gelekî mezin da HDP di vê hilbijartinê de HDP karî 81 parlamenteran werbigire. Yani ew destek HDP karî bi awayekî baş di siyaseta Tirkiyeyê de û ji bo çareseriya pirsa Kurd jî baş bikarbîne. Aliye Kurdan ne durustü. Yani hatta Haziran'e de vakta Kurd bi heşte yekî hatin rastî jî hikûmeta Tirkî ji vê derê xwastin ev pêvajoya aşîtiyê bixetimînin. Gerek em vê jî bibînin. Lê keva vî awî gerek me ev firseta neday. Nedawan. Yani wan xwastin vê pêvajoyê bixetimînin. Gerek em jî bi aqilekî berfireh bi hişmendiyek mezin ji bo vinê xetimandin me dengê xwe bida dünyayê. Rastî jî kêmasiyê me mezin jî hene di nava siyasetê Kurdan jî diyalog û hevdîtin û siyasetek hevfar naymeşandin. Ev jî kêmasiyek mezinin. Wexta îro di nava siyasetê Kurda de diyaloga keve, siyasetek hevfar bimeşe, fikr û remanê siyasetmedar ji hev bistînin. Rastî jî kêmasî û xeletî jî kêm dibin. Ew jî kêmasiya me Kurdan in. Lêk em vêya zanibin ki îro rojhilata navîn de gelê Kurd bunun aktöreki gelekî girîng, gelekî mezin. Ji ber vî havî jî rastî jî îro ew kesê em pevr jiyanê dikin ji ber vî havî jî tirsek wan heye. Naxwazin di rojhilata navîn de gelê Kurd bibin xwedî stat û gelê Kurd bibin xwedî maf û gelê Kurd bibin yani di rojhilata navîn de rolekê bileyjin. Em vana gişî bibînin. Niha em siyasetê berfireh em tehlîl nekin, em ser vê siyasetê nesekinin. Wê çareş em ê têkevin kêmasiyê. Efendim ev tişta nekira wan nedibû. Ev kêmaniya çi nevayê wan na. Yani gerek em vê jî bibînin. Yani îro Kurd rojhilata navîn aktöreke, îro rolekî mezin dilîzin, lê wexta dibin aktöreke mezin siyaseta xwe dimeşînin, lê em zanin cînarê me, dostê me, ew kesê em pevr jiyanê derbas dikin, zaman zaman rastî jî nerehet dibin. Yani bi vê razî nabin, em vê jî bibînin. Rast e em xwe rexne bikin, ama em hemberî xwe jî zanibin ki ka ji bo Kurda çi difikirin. Em wêya jî baş nizanibin, carek din em ê têkevin kêmasiyê, carek din gelê Kurd gelek ew destkeftiyê bi dest kirinin, evê wan jî wenda bike. Gerek em vî awî jî binarin. Lê ez carek din jî Destkirinin evê wan jî wenda bike. Gerek em vî awî jî binarin. Lê ez carek din jî dibêjim rastî jî îro dem dema diyalogê yê di rojhilata nêvîn de rastî jî gelek piskirêkê mezin henin di nav vî havî gelê rêya aşîtiyê de diyalogê de van piskirêkana çareser bikin. Ez carek din dubare dikim rastî jî gelê Kurd ne ji bo gelê Ereb, ne ji bo gelê Türk û ne ji bo gelê Acem ne tehdîdê.
ne düşmanê wan in, ne meyarê wan in. Rastî jî wexta destê dostayê dirêj bikin, gelê Kurd bi hemû îro gelê roşnavtan navîn re bi dostayî bi jiyanek wek hev kanin siyasetê bimeşînin, kanin xwe bînin ziman, kanin wê dostaya xwe berdewam bikin. بله که احمد پشتی گوا کو تو جی گرتیگاه درجی کتیته آنی زمان کو تی جبو دموکراسی جبو آشتی خباتا خبر دوام دکی تا آنی زمان کو پرسگریک گلی کی آلوز بویه ل ترکیه جبر کو تو وکی کسایتی کی جالی دموکراتین ترکان و جی جالی ولات پاریز و دموکراتین کردان و جی وکی کسایتی کی دیالوگ خواز آشتی خواز تی بنافکرین گلو تو فکر دکی حودانه که بکی تی بخوا انسیاتیو که جوار بگری کو ev alozî ku li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye rê vediçe yani rêyekî nû rêyekî nerm jê re vebe. Rastî jî ez gelekî di hem de cîndanê difikirîm û îro jî jiyana min jî emrê min hatî heftê çar heftê pênca em dixwazin rolekê xebatekê bimeşînin ji bo aşîtiyê ji bo şerê çekdarî ji holê rabe ji bo siyasetek berfireh werin em xebatekê bikin. Tabii ki xebata kesayî ka em kanin çi qasî bimeşînin, em kanin çi qasî tesîrê li siyasetê bikin veya em nizanin. Lê îro ne ez tenê gelek dostê me Türk insanê xwedî vicdan, xwedî ehlaq henin. Ew jî dixwazin îro pirsgirêkana di rêya aşîtiyê de bi diyalogê çareser bibin. Ew jî xebatek wan henin. Em dixwazin vê xebatê jî berfireh bikin. Yani bi rêya hişmendî, bi aqilî, bi siyasetek hevpar, bi siyasetek ji bo hemû gelan bigêjin armanca xwe, bigêjin rehetiyê, bigêjin azadiyê, em xebatekê bimeşînin. Em baş zanin ki 100 sala jî, 200 sala jî şer çê bibe, dawiya wê bi aşîtî, bi diyalogê pirsgirêkê werin çareser kirin. Ji ber vîya wî em gerek em gelekî lez bikin, gelekî ji bo aşîtiyê xebatekê bimeşînin. Em ê jî di vî tiştî de rastî jî hem berî her tiştî di nav siyasetê Kurda de hevdîtin û aqilekî helbeş em derxin holê di aliyê din jî îro di Bakirê Kurdistanê jî bi hikûmetê re, bi dewletê re, bi însanê xwedî vicdan re, bi kesê demokrat re em hevdîtina çê bikin. Em nehêlin dijmineya nava gelan berfireh bibe. îro rastî jî di nav gelê Kurd, di nav gelê Türk de yani baweriyak nemayê. Yani bi çavê neyartiyê lev binerin. Lê li eslê wê tu binere gelê Kurd û gelê Türk û gelê Ereb ne dijminê hevin, ne neyarê hevin. Lê siyaseta hat meşandin rastî jî şêwen milliyetçî zêdetir bûyî. Yani ew dengê şêwenîsta deng milliyetçiya her cihî ziyadettir bûyî. Lê em li heqîqetê dinerin wexta em siyasetek ji bo hemû gelan, ji bo menfaeta hemû gelan em bimeşînin rastî jî em ê bigêjin armanca xwe û ev alozî bavê ji vê rojevê bikevin. Ji ber vîya wî yani ji Îropê di rêya aşîtiyê de çi imkanê me hebe, derfetê me hebe em ê ser vê xebatê bikin. Gelek dost henin, gelek dostê Kurdan in, gelek însanê Türk henin, Kurdê aşîtî xwaz henin, em vê xebatê bimeşînin. Lê berî her tiştî aşîtî, biratî gelê Kurd di nava xwe de ava bikin. Kek Ahmed Niha di raya giştiya Türk de bi taybetî lê her wiha di raya giştiya Kurdê jî ew yektê qise kirin ku ew metodê ku li Bakurê Kurdistanê metodê şer, metodê teqîniyan tê bikaranîn metodekî ku herî zêde qelsiya xwe, herî zêde bandora xwe bi awayekî neyênî li HDP û li siyaseta aştiyê û diyalogê ke bîr û rayê te divê babetê de çi ne?
راستی yani tabii İroş amgedibinin İroş mesela bastanın hapsaroki HDP zindan edenin parlamenteri Kürt zindan edenin hafte saroki şehredariye Kürt zindan edenin tabii ki amzanın demek gele ki jibo demokrasiye jibo siyasete jibo siyasetek berfireh amzanın İroş şart züruf راستی جی نپر مساعده نپر یعنی ریاما نپر ذکریه لی امزانن حوگانه کهیه ده همو گل کرشی ده و ترکاشی ده گل سیاست مدار اکادمیسیان او کسیکته ناس کرن جبو جارک ده جنوب ده آشتی آوابه ده جارک ده ریا دیالوگ آوابه ده راستی جی خباتک جیروته مثلا هم باش زانن 142 کس کسایت شخصیت ترکا جبوک از زندان درکبن راستی جی بانگوازی کرن خبات گلکی اجرا کرن گلک سیاست بدار کل چیز جبو بیابو نرازی بونا خواهانی زمان لی افتش کره مددل دی وقتا هم خباتک باش خباتک جبو منفعت همو گلان هم بمشینن راستی جی او کسی جمر به آلیکار روش به روش اوی سیده ببه روش به روش اف سیاست ستا برفره ببه كاك احمد از برسكي وسابك منها فكارك لقل رايا قشتيا ترك هر وهر لقل رايا قشتيا كرجي هيا كو اردوغان يكم سروك وزير بو ايكو لديجي وسايتي دركت ستاتوكو يعني دولتا ستاتوكو باريس لديجي وي دركت د پرسا کرد گلک پنگاو آویتن وساتی نرخاندن اف گوهرینا کل انقره رودا جبو چی رودا یعنی تو غلطین کردان جی دوی بابتی ده چه بون گرابی رو باوریاته يعني راستی شي ام خو نخافين يعني وقتا تسر حقوقي كرد ام دي بين سياستك تلتي مساندن نهار قوتن قالك تشتي ووقتا كرد جيشن منفعتك سیاست گلک تشتن یعنی وقتا کوبانی روژاوا کرد جبو ستاتیا که تشتکی بدست خواه کن لذه داره وقتا نیارتیا روژاوا ور کرن کامه چاوا باور بکن جه سیاست اوان جه نزیک بون اوان اره برید امکانم ببیشن باید دوستایاک جبو کردایی یعنی بنر ام بری هر تشتی ام خون نخافینن راسته وقتا او جبو هم بسکرنا کرد جبو مافه گله کرد راستیش ریا که وکن همه به دست خواه به نگه خواه به چاوه خواه به هر آوه خواه ویریه برفره بکن لیگرک هم حقیقتشی ببینن یعنی حقیقت ببینن او ریال پیشیا کرده پره ناکن روش به روش تنگ بکن یعنی جبر بیادی اف سیاستک بیاوی ام بمشینن راستیشی باوریا مو باوریا قلب من نامینن gerek beri her tişti em ji bo vî gelê xwe ev gelê me milletê Kurd gerek mafî wî çi be em berî her kesî em vê derê biryara xwe bidin yekîtiya xwe berfireh bikin wextek em wê ava bikin wê demê em kanin bibêjin ava tiştana em kanin bînin rojevê em kanin tevdî nîqaş bikin em kanin bi siyasetê bi hikûmeta Tirkiyê bipeyvin em kanin bi yê dijîr bipeyvin lê berî her tiştî خاک سیاست مدار ایرو روشلاتا ناوینده او کسی ریبریه ملت خود کن دولت خود کن بل کردا چاوادی نرن لمنفعتا کردا چاوادی نرن ویجوا کیا کردا چاوادی نرن از ملت که کرد روشلاتا ناوینده گرک بگیشن چه مافی وان گرک هده لسر بیا ویشی گرک درستیا که بختا او درستی تلنه هم ببیشن Erdoğan valla khaswa bikin, Zayed'in khaswa bikin. Ev ne rastı, ev ne dürüstü, em xwe nexapînin. Belê bawer bikin, em ji her kesî bêtir aşitiyet xwazin. Em ji her kesî bêtir biratiya gela dixwazin. Em ji her kesî bêtir em dixwazin îro piskirêk çareser bibin, alozî û alozî nemînin, kuştin çê nebin, şerê çekdarî ji rojeva gelê Kurd derkevin. Van tiştana hemû dixwazin. كاك احمد دوی چرچوه دگر از پرسکی وسا جنابیت بکم رولا حرما کردستان رولا سروک برزانی دوی بابتی دوزانی کود
پیواژویا چارەسەری berê de rolekî berçaviya Serok Barzanî û Herêma Kurdistanê û hikûmeta Herêma Kurdistanê çêbû. Di rewşek wekî îro de ger însiyatîvekan jî xebatekî wisa bê destpêkirin bîr û rayê te divê de. Ez jî dixwastim bigêşim wê derê. Fermû. Belê îro em zanin alozî astengiyayê. Îro ger rastî jî Kek Mesûd serokê hêja îro gerek ji bo aşîtiyê ji bo pirsgirêka çareser bike. îro ji hemû demê bêtir rola xwe bilîze, hevdîtinê bikin, ji bo aşîtiyê xebatekê bikin. Rastî jî îro serokê gelê Kurd, serokekî gelê Kurd ji bo pêşeroja gelê Kurd berfireh bifikire, hevdîtinê hem bi Kurdar bike, hem dewletê din bike, ji bo aşîtiyê xebatekê bike. Em hêvîdarin vê xebata xwe roj bi roj berfireh bike, vê xebata xwe hîn jî pêş dibibin. Rastî jî roj bi roj em dibînin alozî û astengî û ev di nava gela de rastî jî bêbawerî roj bi roj mezin dibe. Rastî jî bêbawerî roj bi roj mezin dibe. Kîn û efkak mezin dibin. Îro rastî jî serokê Kurda gerek vê bibînin, serokê Kurda jî ji bo aşîtiyê, ji bo biratiya gelan, ji bo di rojhilata navîn de Bi can û dil dixwazim Kek Mesûd serokê Herêma Kurdistanê di vî awî de xebata gelekî hêja bike rola xwe bilîze. Keke Ahmed di wê çerçeva gote danî de imkan heye got însiyatîvek ji Bakurê Kurdistanê û bi piştgiriya Serok Barzanî ku ew bi xwe jî piştgirî bike bandora xwe li Tirkiyeyê bike. Ya kekê hêşa dixwazim bêjim Belê. şert û zirûf çi qasî xerab bişî gerek em bi hêvî nemînin. Em hêviya aşîtiyê û ji bo riya aşîtiyê em car di xebatê xwe berdewam bikin. Yani wextek em bi hêvî bimînin em wê çaxê her tiştê xewinda dikin. Em hêviya xwe û baweriya xwe bilind bikin, berfireh bikin. Wek birayê me soran dibêjin ki em hêviya xwe gewre bikin. Yani vî havî em li pirsgirêka binerin, li xwe binerin, li siyasetê xwe binerin. Rastiya dixwazim dawiyê di vê bibêjim. Belê fermo Keke Ahmed. Ek rast. Baş e, ez carek din silav û hurmetê xwe ji hemû gelê Kurdistana başûr, ji hemû guhdaran, temaşevanan re dibêjim û ji bo televizyona 24 Keke Ahmed ger pirsyara dawî em bikin. Yani piştî derketina te ji girtîgahê piştî ev pêşwazîkirina got ji bo te kirî bangewaziya te ji bo çareseriyê li Bakurê Kurdistanê her wiha ji raya giştiya Kurd wê çi be. Baş min fehm nekir. Tu karî dubare bike? Keke Ahmed min got piştî ku tu ji girtîgehê jî hatî azadkirin ev kêfxweşiya ku rûdayî jî gelo daxwaza te bangewaziya te ji bo aştiyê, ji bo diyalogê, ji bo Bakurê Kurdistanê û her wiha ji bo rola Herêma Kurdistanê û Serok Barzanî jî dikarî çi be. Belê belê yani hêviya me gelekî pirin Serok Barzanî jî û hemû siyasetmedarê hemû partiyê başûr Bakur ji bo aşîtiye xebatek mezin bikin. Em hevdû mecbûrin îxna bikin. Em hevdû mecbûr yani ji bo aşîtiye em alîkarê hez dibin. Em dê hêviyê dikin. Em dixwazin jî hemû serokê gelê Kurd û berî her tiştî bi taybet Serok Mesûd Barzanî jî vê rola xwe bilîzin. Îro em dibînin yani di zîndana de serokê partiyê me henin, parlamenterê me henin, heftê heb serokê şehredariyê henin, siyasetmedar henin. Yani rastî jî ji bo em rêyek aşîtiyê vekin jî dewleta Türk jî, hikûmeta Türk jî gav nabavêjin, bî tiştî ber çavê xwe derbas bikin. O di rêya aşîtiyê jî hemû derfetê me, îmkanê me hebe ji bo aşîtiyê
ji bo pirsgirêka Kurd di rêya demokrasiyê de çareser bibişin, em xwazin em xebatê xwe berfireh bikin. Rastî jî îro şexsê me, ez şexsekî însanekî Kurdim. Ez nikanim rolek mezin bilîzim. Lê îro lîderê Kurda, serokê Kurda bêtir xwedî van derfetanin, van îmkananin. Em dixwazin ji bo aşîtî herkes bibin alîkar û ji bo gelê Kurd bibin rêber û karibin ji bo aşîtiyê, ji bo jiyanek azad, ji bo jiyanek ronayî xebata xwe bimeşînin. Em vê hêviyê dikin. Ew carek din silav û hurmetê xwe ji hemû gelê başûr û siyasetmedarê Kurd re û ji bo pêşerojek azad emniyeta xwe daxwaziya xwe tînin ziman silav û hurmet ji warin. Gelekî spas birêz Ahmed Türk û te beşdarî di bernameya basî roja Kurdistan 24 dikir. İnşallah Kurdiyam hûtêk dihastin. Belê Kurdiya te baş bû kek Ahmed, gelekî spas. Baş. Zor spas. Teşekkür Temişevanên hêja vî awayî em hatin dawiya bernameya îroya basî roj û tê de li gel şaredarê Mêrdînê Ahmed Türk me qise kir mixabin di têkiliya înternetî de ku li Mêrdînê hinekî qez bû carnan wê nediçûn lê vî awayî em hatin dawiya bernameya îro heta bernameyek dine basî roj her